Dem baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên dezgeha Mîdya Badînan xweşhal û bextewerên di xelkekaniya bernameyê Pisyar û Xelat de careka tir geşne fevdo bibe. Evrûke çendîn pisyar berhev kirîne û ji bo wê yekê ku bersiv li ser pisyarê bête dan û bibine xudan diyarî digel me de. Digel me de bîneriyê bikin, bizanin kî dê bîte xudanê bextê spiyê vê xelekê yê programê. Başî Seyda? Sax bî memnûn spas. Em ji dezgeha Mîdya Badînanê digel te da ji bernameyê Pisyar û Xelat. Ez ê pisyarekî arasê te kim. Heger te bersiv zanî bûye xudanê yek ji xelatê li destê min de. Bila fermo ser çav bila kerem. Bele navê te? Kerîm Yasîn. Kerîm tu çi kar dikî Kerîm? Tiş tica her eqarata. Aha li eqarata kar. Bele. Bele yanî tu ê derketî mane? Bele ekîd. Bele. Ka Kerîm pisyar dibêjî ten ew çi rûybar e ku çi pir nînin? Rûybareke ye çi pir nînin yani çi cisir nînin? Rîbareke şilayexê Afrîqya ve mane qaret Afrîqya ve. Ku çi cisir ser nehatîne avakirin. Dê Misra Nîl e. Tu dibêjî rûbarê Nîl e. Nîl e belê. Tu dibêjî navê te? Kerîm e. Kerîm tu dibêjî rûbarê Nîl çi cisir ser nehatine avakirin? Belê. Rûbarê Nîl nîne Kerîm. Nîl e. Rûbareke çi cisir ser nehatîne avakirin. Pisyareka geleka bi senahî ye. Bersivê ser bide û êk ji van xelatê destê min de ez ê bideme te Kerîm. Yê ma dişe ma dê hema bedil key. Hema tişê bedil key. Pisyarê tişê. Geleka xweş e. Yêdî tim zehmet e. Dê bila bi zehmetir bin. Zehmetir bin. Bila. Baş e ez ê êka dîtir arasteyê te kem. Belê, dibêjetin ew çi derya dikevîte di navbera Urdun û Felestînê de? Urdun û Felestînê de? Urdun û Felestînê de. Urdun û Felestînê de. Ava hêşta şêb zehmettir e. Me gotî piserek efsanayî tirş meke veger Her du dixweş in. Gel efsanayî ne. De ma tu tu pîçekê bije ma diya diyam temam ke. Ma ge min ek herf jî got tu tê zanî. Barke li Asya pitir nêşe lazim li Ewropa. Çunka li Ewropayê şe mes li wêrê ne. Barekî bide min ka Kerîm. De neşim biryarê serdem û nebî te. Na û rû barekê tu jî bêje ka dê çawa be. Ka dê bi zehmet e. Bi sira te bi zehmet e nebe. Nazanî? Na. Baş e ka Kerîm spasiya te. Memnûn. Hoca Seyda. Spas baş im ji rehet inşallah gelek. Navê te? Cîhan. Cîhan xelkê kî ve? Xelkê Batmanê me ez. Kê Batman? Türkiye belê. Spas ser. Can tu çi kar dikî? Ez azfê orgê me. Azfê orgê. Belê li vira şixul dikim. Yani tu niha karê orgê dikî? Belê. Belê. Xweş e mirov orgê. Walla xweş e müzik tişkê xweş e. Walla xweş e gelek. Can em ji dezgeha Mîdya Badinanê digel te da ji bernameyê Pisyar û Xelat. Ez ê pisyarekî arase te kim. Te bersiv zanî dibiya xudan êk ji van xelatê destê min da. Dirist e? Dirist e serçav. Belê. Berevî? Belê. Cîhan pisyar dibêjî ten hejmara kilîlên piyanoyê. Belê. Kilîlê devê ku mirov lê derman e. Belê. Hejmara wan a çend in? Çend spî ne çend reş? 61 spî ne. Şey gelek mestir jî hene, ê 76 jî hene, bes 61 in. Yani orek ew orga tu lê dey çend dikme pê vene? Çend Ev ê spî ya. Ê spî 61 in, lê ê reş bes ê reş min nejmartiye. Hemîd bine çend? Hemîd bine 61. Hemîd bine 61. Belê. Belê. Çend spî ne? Walla spî nizam çend in lê hemû 61 in. Du rojane jî karî orgê dikem ne? E walla wisa ne lê. Bes ez tê dana giriye. Min nejmartiye belê. Te got 61 in. 61. 61 nîne. 61 in. Hemû. 61 nîne. Çend in? Ez ê dijme te. Ez tişte dibim. Belê. Orek 61 nîne. Ork 61 e. Belê. Çend spî ne? Hemû reş û spî şêst û Çend spî ne çend reş? Ez wina nizanim hemû 61 in. 61 nîne ez ê dibêjime te. Ê wala tiştê ez zanim 61 e. Ê çend spî ne? Min bêm hemû ê reş û spî hemû 61 in. Çend spî ne çend reş? Wala min waş hevdû xut nekiriye. Baş ez ê harî te kem bila. 61 nînin. 88 in. Ne 88 e. 88 in. Ê reş û spî. 88 in, hemî 88 in. Çend spî ne çend reş? Çend spî û çend reş. Ê 81 dibe ê spî. Belê 81 spî. Û 80 û çend bû? Hemî 88. 88 ber li wir Spî û reş 88. 81 ê spî. 81 spî. Û em bêjin ew 80 li wir jî 28, 29 jî li wir, 29 jî ê 29 reş. 29 jî reş. Dumayî bersiv e. Belê. Dumayî bersiv e. Dumayî bersiv e. Belê. Can ez dixwazim serkeftinê bo te dixwazim lê borîne ji te dixwazim. Estağfurullah. Herabî ezîzî spas. Herabî. Bajî Seyda. Ser çavet min savê me ne ezîzî ser çav. Spas navê te? Belê. Navê te? Mehdî. Kak Mehdî tu çi kar dikey? Xwedê mozifê hikmetê me. Mozifê hikmet. Belê. Xweş e ne? Eger mirov mozif bête mirov serê vê viya mûçeyê bête eger bête eger ne. Baş e elhemdullah baş e. Belê em ji dezgeha Mîdya Badînan digel te de ne ji bernameyê Pisyar û Xelat. Ez ê pisyarekî arastê te kem. Heger te bersiv zandibiya Xudanê yek ji van xelatên destê min de. Bila kerem ke. Dirist e? Kerem ke. Pisyareka çawa? Xwedê taybet çi bêjime te? Yê di werzişiyeke hebe. Werzişî. Belê. Belê. Pisyar dibêjî ten dez me derê pisyareka xweş belê. Çend car hilbijartiya Iraqê tapa pê qaremaniya Kasa Kendavê Erebî bi dest xwe ve îna. Kasa Kendavî Iraq. Ne sê car in? Belê sê car in. Sê car. 2007 nebû salekê. 2007 nîne. 2007 nîne. Xwedê salan zabê zabit bîra min nayet sal. Gelek afsana heye. 2005. Ez salekî harî te kem bila. Bele. El sala 1988 carekî amî. 88. Ê. 2009. 2009 carekê. Ê. Noto tiştekî da nebû. Êk nota tiştekî ji da bû. Belê kat nota jî da. Nota da jî ye. Valla bi zabet nizanim ka noto çend ye bes êk hat nota da hey. Yani êk hat nota da bes ma ez nizam noto êk e noto du ye. Noto sê nebî. 1900 û çend e. Noto sê. Tu dibêjî 1900 noto sê. Noto sê. He. Û heştê û heştê ye ku te gotî. Heştê û heştê. Belê ya dît. Ser daye bin daye. Warge pisyara te gelek afsana heye. Efsana ye. Noto nehê nebû. Noto neh nîne. Noto neh nîne. Êca wekî haziranê dê lê reqema vê re çi na? Welê dikey. Carekê li sala 1988 mele. Noto. Xwezîrekê yekî ji me bigire xelatekê. Noto 5. Noto 5. Baba bila noto 5. Ê. Çima? Êk mo. Êk mo. Dewê tu jî harîkar be. Xelas. Çorî te kinê noto 5 jî ne dirist e. Ne, patibûtî. Noto 8 nebû. Noto 8 tu dibêjî. He. Bila noto 8 bit ya dîtir kîşke. Noto 2006. 2006. Belê. Belê. Careka dî pisyarê dubare dikeme ve bo te. Çend cara hilbijartiyê Iraqê tapa pê qaremaniya Kasa Kendavê Erebî bi dest xwe ve înaye. Sê cara. Sê cara belê. Not 88. 88. Noto 5. Noto 5. 2000. Belê. Dimayî bersiv e. Belê. Navê te? Mehdî. Mehdî, min dixwast ku yek ji van xelatan pêşkêşî te kiriba lê daxwaza lêbûnê ji te dike Mehdî. Ezîzî memnûn. Ezîzî saxî. Serçav. Saxî saxî. Baş e bira. Serçava. Gelek spas. Navê te? Es'ed. Es'ed xelkê kî wey? Ez Tirkman im. Tirkman î? Belê. Belê. Es'ed tu çi kar dikî? Ez ji me'melê şulke. Me'melê şulke. Eh belê. Te çi xwendiye Es'ed? Me heta sê xwendiye. Belê. Es'ed em ji dezgeha Mîdya Badînan digel te da ji bernameyê Pisyar û Xelat. Ez ê pisyarekî arase te kem. Heger te bersiv zanî êk jî xelatê destê min de ez ê bideme te. Bila bila. Heger te nezanî jî tu rêya xwe ez ê rêya xwe. Bila. Dirist e Es'ed? Dirist e. Belê. Es'ed pisyar dibêjîten ew çi giyana were şêt sed roja bê xwarin bijîten. Ez giyan. Belê Es'ed. Dubare bike. Çi giyana were, çi ajalek e detwanê sed roj be bê xwarin xorak bijî. Bê xwarin. Mara? Mar nîne. Tîmsah e. Tîmsah. Xwedê min zehmet e biçe. Esad çi giyana were sed roja bê xwarin dijî? Sed roja bê xwarin jî. Xwedê zehmet. Dimayek bersiv Esad. Dimayek bersiv. Ew tî zehmet e. Dimayek bersiv giyanerekî de min. Tiştekî bêje. Kotre. Tu dibêjî kotre dimayek bersiv. Bela Esad em daxwaza lêbûrinê ji te dikem bersiva te a xelat e. Bila Esad. Bila Ezîz ser çav. Baş e bira? Ser serêm ser çava. Gelek spas. Navê te? Hesen e. Hesen tu çi kar dikî Hesen? Xwedî em amel me emel şûr kem. Hesen em ji dezgeha Mîdya Badînanê digel te da ji bernameyê Pisyar û Xelat. Ez ê pisyareke re se dekem. Heger te zanî yek jî xelatê destê min de ez ê bideme te. Bila Hesen. Belê kerem ke. Mele. Hesen berhevî? Belê. Mele. Hesen pisyar dibêjî ten mêşa hikvînî çend çav hene? Bê du û sê. Du çav? A du çav sê ama. Du çav? A min şiv e. Tu dibêjî du çav de mêşa hikvînî. Xwedî. Du çav nînin. An. Sê. Sê belkî sê vete. Yek birek yek birek yek nîvekê. Mele Hesen. Sê çav jî nînin. Xwedê ama pênc in. Pênc in. Pênc in a. Wa te wişne digot çar. Xwedê ama du bi du ez te pênc e. Hesen me gotiye mêşa hikvînî çend çav hene? Xwedê pênc e. Ev e du magê pênc e. Hevala pişte dibêjin te pênc in. Du mayek bersiv pênc. Ama du mayek ya pênc e. Hesen çend xweş e mirov xwe sat gel hevala piyasa biketin vara. Xwedê ma gelek xweş e. Vara ma manzara gelek xweş e. Xweş e manzara. Belê ya. Hesen te got mêşa vîn çend çav hene? Ama pênc e. Pênc hene. Belê ya. Pişt rastî? Pişt rastim ez. Mele çi dibêjin? Çi dibêjî Rêdîr? Dirist e? Bele. Kak Hesen em destxweşiyê li te dike û îşla de heye behs bî di jiyanê de ku ew jî mêşa hikvînî pênc çavê te pîrozbahiya te dike û em ê dewerin heye behs bî di jiyanê de ev e jî êk ji xelatê dezgehê mîdyayê Badînan e. Ez dê pêşkêşî Kak Hesenî kem. Kak Hesen xêrê jê bênî înşallah. Spas Ehmedê we de bana me jê gelekî lawayê xweş e û spas bo te mata û ezîz. Baş e bira? Ser çava bi xêr hate. Gelek spas. Te navê te? Hesen Ebdulcebar Remezan. Hesen xelkê kî ve? Xelkê Zaxo me. Bele. Hesen em ji dezgeha Mîdya Badînanê digel te da ji bernameyê Pisyar û Xelat. Ez ê pisyareke were sê te kim. Heger te zanî ev xelatê destê min de ez ê bideme te. Bila memnûn. Dirist e Hesen? Kerem ke. Bele. Hesen, pisyar dibêjî te ew çi tiştek kar naketin heta tu destê xwe neket her du çavê tu yê de. Ew çi tişt e? Çekê zira xwe ke. Ew çi tişt e kar nake heta tu destê xwe bike di nava her du çavên wê de. Îxtiyarat. Nîne îxtiyar. Pisyareke geleka bi salan ye. Kar naket. Kar naket. Dest xwe neket her. Heta destê xwe neket her du çavê te. Ne ez xwe dibêjim te. Kar nake heta destê xwe neket her du çavê te. Ela Hesen. Kamîre. Bijî kamîre. Belê. Dimayî bersiv dide bijî kamîre. Belê. Yanî kamîre ama ne? Belê. Belê. Baş rast ê? Belê. Tu wê dizanî? Belê. Baş e Hesen ez dixwaz serkeftinê bo te dixwazim û mêdewan heye behs bî jiyanê de bi lêbarî. Memnûn. Ser çava xêr hate. Ya hela. Baş e bira? Ser serê em ser çava bira elhamdulillah. Navê te? Yusuf. Yusuf tu çi kar dikî Yusuf? Xwedê haliyên min zankoyê xilas ke haliyên şûl nakim kar nakim. Belê. Yusuf em ji dezgeha Mîdya Badnan digel te da ji bernameyê Pisyar û Xelat. Ez ê pisyareke re dikim. Heke te bersiv zanî dibiya Xwedanê vî xelatê destê min da. Bila Em jî înşallah em jî dî pê çûbûna Xwedê sehkene pisyarê. Elbet vê tu bizanî. Înşallah înşallah. Yusuf pisyar dibêjîtin rîbarê Nîl ku tihête hejmartin dirêjtirin rîbar li cîhanê mane ev rîbare çend welata re derbas dibît? El pênc welat ez bêjim. Neh welat, neh welat ez pênc an neh welat. Tekîn. Tekîn bes ya şim ve pênc ya neh welat ya. Çendin Yusuf? Neh welat ez bêjim. Neh welat. Bele. Rastî. Xwedê pa min ew gulê bûy. Neh welat nînin Yusuf. Pa درست e. Pa çend in? Çi karî karî me bike? Ma Yusuf bi te neh welat nînin. Neh welat nînin. Ji bîsta kêmtir in. Bîsta kêmtir in. Ê bîsta Yalla Yusuf xizîrek ye. Bîsta kêmtir e. 18 17 18 17. Bele. Êk ji wan a. 18 bît. Bila 18 bît. Dimayek bersiv. Bila dimak bersiv bîtin. Yusuf ez daxwaza serkeftinê bo te dixwazim. Min dixwast ku tu va Xwedanê wext spî lê daxwaza lê bûnê. درست برای من عزیز نه مشکل نینه عزیز برم سر چاو سر سرم سر چاو من. Baş e bira? Başım ser çava bes ê baş bira. Navê te? Navê min Rayane. Rayan tu çi kar dikî Rayan? Xwedî ez Qutubxanê dixînim. Kiş merhale? Merhale de. Rayan em ji dezgeha Mîdya Badnan digel te da ji bernameyê Pisyar û Xelat. Ez ê pisyarek ya rastê dekim. Heger te bersiv zanî dibiya Xwedanê xelatî di nava destê min de. Bila? Bila ser çav. Bere vî ji ber girtina. Bele. Bele. Wal Rayan ama ne? Rayan pisyar bijîtin ew çi derya dikevîte di navbera Urdun û Felestînê? Xwedê. Çi derya? Horî korî nîne? Malê te çi negotiye? Xwedê ez ez evî çi jê nizanim hemû derya û tişta. Elmî dixînim. Tu elmî dixînî? Bele. Ê tu çi dibêjî? Xwedê. Xwedê min. Pirsiyareka dî tişte bikem? Bele. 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 Pirsiyareka dî bijîtin ew çi tişte kar naketin heta tu destê xwe biket her du çavê te de. Dest her du dest xwe biket her du çavê te de. Siyore? Bijî siyare. He. Dimayek bersiv dibijî siyare. Bele. Baş e. Rayan em daxwaza lêbûrinê ji te dikin û bersiva te xwe. Memnûn ez. Baş e Seyda. Serçavet memnûn zor spas kerem. Navê te? Abdullah. Abdullah xelkê kî ve? Wallah xelkê dewrûberê Qesrûkê. Em ji Qesrûkê. Em ji Qesrûkê. Bele. Abdullah em ji dezgeha Mîdya Badnanê digel te da ji bernameyê Pisyar û Xelat. Ez ê pisyarek areste dikim. Heger te bersiv zan dibiya Xwedanê vî xelatê destê min de. Bila Abdullah. Kela baş. Xweş wele. Abdullah. Te çi xwendî Abdullah? Xwedê ez talebê koleja yasa me. Yasa. Bele. Ji te talebên. Zor spas. Abdullah pisyar dijîten rûbarê Nîl ku tête hejmartin dirêjtirin rîbar serastê cîhanê mane. Ev rîbara çend welata re derbas dibin? 13 welata. 13 welata. Bele. Ji rastê. Na wala neye pişt rast. Eger jî min saedek asankariyek hebî em memnûn. 13 welat nînin. 13 welat nînin. Çîne serî beyne xwarê. Bin bîsta dane. Bin bîsta. Ji deha pitir in. Ji bîsta kêmtir in. Ama dibîta 15. E, tu çi dibêjî Abdullah? Bu çi? Siyarê bu çi? Siyarê xwedê siyar nisbet ya tarîxî ye me ji malumatê Gelek afsana ye. Mecalê tarîxê de kêm. Yani 15 jî nîne. Ji ez nizanim. Yani Bu te ji deha pitir e, ji bîsta kêmtir e. Bîsta kêmtir. De bila hevde bî ev çar. Bila hevde be. Hevde. Ji rastê. Na wala. Xwe biş rast ke. Tiştekî bêje xwe biş rast ke. Müsaade bike hêşta. Abdullah ez çi müsaade te bikim? Tu ev te çar got nemi got te xwe yekî şivanîne. Tu bêje min sertir 15 de xwartir. Ji deha pitirin ji bîsta kêmtirin. Ti navbera got dijî bidê da. Baş e jimareyeka tak e ne cût e. Okay. Ha pitirin. Raya Cumhurî ji ne welgirî? Xwedê eger tu raya xwe xwe wergirî ji me dê baştir be. Me yek vê got hevde bila bila 11 bin ev. Ji 11 ne. 11 ne. Ama Rastê. Ji ne wala ne pişt rastin bes ama bila ew bî tu. Kişt welata ra derbas. Xwedê kîşka min ev malumat nînin rastî. Ere malumat nînin bes ez zan Iraq ra derbas bîtin û Me evê dixwendî rastî bes pa. Gelek afsana reyan. Ê nayê te bîra. Welatekî bi demin, tiştekî bi demin. Iraq. Reyan dumayek bersev. Bele dumayek bersev rîbarê Nîl biborin. Bele rîbarê Nîl ku tête hejmartê dirêjtirî rîbar cîhanê. Ev rîbara çend welata re derbas bit. Ez navê hindek welata jî deme de harîkariya te kem. Dane bêjî te harîkariya min neke. Dirist e? Dirist e an ne? Bele Esûbiya û li başûrê Sudan û Kînya û her dîsa Misrê re jî. E, ev em bû te pênc gotin. Pênc Wala çi bêjim? Ma dimayek bersiv dema. Bila 11 bî. Erê 11. Bes kiş welat. Ha kiş welat a? Ma nezî bû te dibêjim pênc welat bû te gotin. Hanî navê welat a bêjim. Ma min deka lîv serê xwe de bêjim. Bû te pênc gotin. Ama Fransa. Fransa. Türkiye, ekî Türkiye jî. Ne zaten Türkiye nîne, robarê Nîlê li Misrê. Nizanim aç. Ava dewleta ava ye. Dê nizanim ama ne biçîne ji morê ve ew ta ku wek welat me malûma ser nîne. Ma ne bet welat bi dem. Ama dê vê raçîne em navê kîşke dirist derkeve dê jî ew e. Dima yek bersiv Abdullah ku rîbarê Nîl 11 welata ra derbas bîtin. Pênc welat min bo te gotim tenê tu dê pênca de min. Heke tu siya jî bide em ez ê xelatî de me. Baş e. Bila çi bêjim wala em navê welat Filistîn û Swîd û Sudan û ma çi zanim. Abdullah va dima yek bersiv e. Biro bersiva me ya dî bawa 11 me wê malumat boştir bûn. Manê her dê ke ek pisyar e. Ma dimoy bersiv. Dibîne wisa. Erê. Baş e. Abdullah em dixwaza serkeftinê bo te dixwazim. Min dixwaz ku min ev xelate pêşkêşî te kiriba lêborînê ji te dixwazim Abdullah. Asa ya rızqın abi akid rızqı. Nîne mane? Akid ma. Eger rızqê te ba da dem ev te mane? Akid dayet ne de dergê me çaqatî. Her hebî Abdullah Yuşlayê Bexspî bî di jiyanê de min dixwast ku rîbarê Nîl ku wekî min gotiye te tê te jimartê dirêjtirin rîbar ku tu 11 welata re derbas bîtin. Pênc welat jî min bo te gotin hege bes tu bo min sê dî jî bêjî ez de xelatî deme te bes pa tu gelekê dîr dikevî. Em lêbûn nişte dixwazin Abdullah. Asaye normal e gelek gelek pê xwe. Xweşhal bûm xêr hatin. Belê bîneran xweşhal bin tebrika xwe da ji di bernameyê pisyar û xelat da digel hewên hêja û xweştêvî da bûn li nava dezgeha mîdya Badnan da. Xweşhal bûn tebrika xwe da jî şiyabîn xizmeta bîneriya hewên hêja û xweştêvî bikin di nava vî programê da. Di evrika xwe da jî êk xelat tenê ji destê me çû. Me pê xweş bû ku her du xelat çibane lê yek xelat çû. Ji van bimînin lê xelekeka dîtir û li cihekî dîtir tayê demî xweşî û aramî arasteyê bîneriya hewên hêja û xweştêvî bîtin.